Merhaba jwara, bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Di vê videoyê de ez ê jwara behsa xwendinên xwe yê meha çilê paşîn bikim. Meha çilê bicikman bi navekî din, an jî çiliya paşîn. Dixwazim di vê videoyê de li ser xwendinên wê mehê biaxivim. Mesela teoriya edebiyatê û derbarê varan da ez ê biaxivim û pirtûkên ku min xwendinê nîşanî we bidim. û bi vî hawî jî weke min ji bo we jî pêşniyas dikirine. Yani li gor em bêjin asta xwe yê xwendinê an jî mijarê ku gel ku hûn jê hez dikin hebin di nav van pirtûkan de bêtir bêguman ser edebiyatê weke teoriyê ye aliyekî jî dîsan roman jî henin çi ji edebiyata cîhanî çi ji edebiyata Kurdî. Ez ê wan jî nîşanî we bidim. Lê bêguman ez ê derbarê teoriyê de jî çend tiştan bêjim. Ne ku weke sernavê videoyê de we diye wisa bi awahekî berfireh nikarbim belkî behsa teoriyê bikim hîn îro. Yani teorî bi rastî beşeke gelek berfireh e. Yani mijarekî ne ew qas yani mijarekî ne hêsanê ji xwe ku mirov heme bi çend tiştan behsa wê bike û xilas bike. Teorî yani di her mijarê da di her babetê da yani teoriyek heye ku li ser wê babet û mijarê hatiye kirin û dibe bi awayekî hûrgilî hûn li ser wê babetê wê teoriyê bikaribin çêbikin ser biaxivin. Yani teorî tiştekî bi rastî gelek jî muhîm e ku dibe teorisyenên me hebin. Çi di edebiyatê da û çi di beşên din da lê em ê bêtir îro ser edebiyatê biaxivin ji ber wê em ê bêtir behsa mesela edebiyata teoriya edebiyatê bikin. Niha bêguman beriya ku em edebiyatê bixwînin dibe em vê jî bibêjim yani niha ev teorî li gor rê û rêbazekî tê kirin. Yani ne wisa bi serê xwe hem ez rûnim behsa edebiyatê bikim ev nabe teorî. Ev zanistek heye. Zanist zanyarî, zanîbûn, aqilmendî, aqil heye. Divê meseleyê de ku dibe dema behsa edebiyatê kir dibe hûn li gor zanistê behs bikin. û em jî bêguman di zanista edebiyata modern de dest pê bikin. Beriya wê ez dixwazim weke formata Pirtûk Hezê pirtûka nîşanî we bidim. Pişta derbasî pirtûkan bim û mijara xwe bidomînim. Pirtûkên ku min di meha çilê paşîn da meha çilê de xwendine evin. Bu kapağı westa dikim biborin. Niha ez werim pirtûka ewil da dest pê bikim bi kîjan pirtûkê dest pê kir. Ji xwe ser medya sosyal parve dikim ka ez dest pêkê mehan dixwazim vê jî parve bikim belkî hûn jî dikarin van xwendinên xwe bişopînin xwendinên xwe bişopînin ne yemekê xwe û hûn çi dixwînin çi naxwînin ve di wê mehê de çend heb xwendine yani divê muhaseba vê teqez bikin. Destpêka min bi vê pirtûka Remezan alan ya zanista edebiyata modern biraz pirtûkekî perfekt bû çima ji ber ku yani bi awayekî gelekî baş yani ez dikarim bêjim ku behsa wê proseya edebiyatê yani taybet em ji edebiyata modern na ku eva 200 saliye 250 saliye vî dunyayê behsa wê dike taybet mesela Rojavayê Ewropayî her çiqas aliyê ziman da em bêjin mesela ziman xwendina wî fêmkirina wî de biçekî zehmetî ji bo min hebû ez dibêjim ji ber çi ji ber ku peyvên gelekî nû tê de hebûn peyvên ku min teze dîtbûn ji ber ku ev peyvanan bêtir bi mesela teorî re mesela zanista edebiyatê re mijûl bûn ne hêsan bû bi rastî ez hema têgêşina min çê bibe ji ber wê biçekî zehmet hebû lê zehmetiyekî xweş bû ez dibêjim bi tem bû yani ji bo wê proseyê em bêjin edebiyatê romanê taybet hûn bikaribin romana Rojavayê ne ku Rojavayê Kurdistanê Rojavayê ku em behs kirin weke Avrupa Amerîkayê dibêjin ew serdemê ku li wir ew şoreşên ku pêk hatine û ew tesîra wê wan şoreşên ku li Ewropayê li ser romanê edebiyatê çêbûne ez dikarim bêjim ku di Kurdî de berhem gelekî baş e ji bo xwendinên hûn ki çêbikin. Ne ku ji bo xwendinê we ev derman e hema derdê we çareser dike wê nabêjim ev pirtûkeke tenê bêguman wê hin pirtûkên din jî henin û wê zêde jî bibin ev ji wan yek e ku ji bo destpêkê ez dikarim bêjim ji xwe di nav de jî destpêkeke ji bo wê ye. Pişta dîsa bi Remezan alan min berdewam kir pirtûkeke bi navê bendname li ser ruhê edebiyatê ser edebiyata Kurdî bêguman ne tenê Kurdîye jî ez vê jî bêjim hin edebiyata cîhanî jî dan berhevdan weke berewardin jî tê da henin edebî berhemên edebî da lê bêtir ser edebiyata Kurdî li ser ruhê edebiyata Kurdî ye. Ev ji weşanxaneya peywendê hatine çapkirin yên Remezan alanın mamoste Remezan alan dibê ez belkî şek behsa wî jî bikim. Akademisyenekî Kurd e yani evan salên dawî mixabin di akademiye de ew ke di zanîngeha Artûklê de demekî
دخبته لپشتی گلک اکادمیسین کرد هاتن اخراج کردن ماموستا رمضان آلانجی پشتی و پروسیه مخابن ج آرتوکلی اوج درکتین ها آرتوکلیدان نخبته بخواست که از دزانم دیگه برهمین ویدی سنهن کو دعوی مثلا تئوری دا مثلا رخنه و مثلا امروز نرخاندن ادبیات براستی گلکی اتکارم بیشم ماموسته کی باشه یعنی دوی باشه دوی عالی دست بیشم پشتا دیسا من سر وجهی خواست از بدومنم لیبریای مخواست دوی نابرد رومانه که بخونم که سالا چوینه مبخوانده بار رومانا شب چراغ رومانا ملای جزیری نویسکاراوی گلستان چوبانج و شانخانه نوبهاری آتیا چاپ کردن رومانه که شوه دیار رومانا ملای جزیری سر جیانو بیشم بیرو باوری ملای جزیریه نه وکم بیشن belki tişteki usta bejin yani bejin ne belki bir name can dost ben belki ne hakkı bakın jiber ve zve ne bejim le roman veke bawe ki bejin hesan tegi işte derbari ku derbari melay cizirden agahi ku bir şey ki kesin ku ser agahtarın le gorvan agah hiyan embejin roman ekatiye nivsandın yani bu veji baş bu yani ne xrab bu ez bejim le beguman veke bu navero ki belki merif beter ser رخنه هم بکیم ده او که خدا بلوگ خدا جی شوید نویسندی هند کارن دوی داش بنیرن زارما باکور وردپرس دان پس رادی سوی گریم سر تئوری سر مثلا ویژه ادبیات زمان ناسنما ویژه نویسکار سیدار جیر جوشان خانه لیسه هاتیه چاپ کردن افجی درباره ویژه دا کرت نویسن ماموستم سیدار جینن امروز بحثا گلک بن بابت سر بابت anda بحثا ادبیات که ویژه به بیر دوزیرا ویژه امروزن ورگرو egosantrizmi و ویژه کردیال سرگینی فلان بیوان بن ناویوان بشن دا امروز بحثا گلک خالان کریه کو اف خالجی با اوه کی جبو ما هاتنه رونی کرن پشتا از برم برهمه کی گلکی هیجا کوش بو romana Kürdi. Yani ev mesela romana Kürdiş bu gelek mühime. Yani ne tane romanın kuatını nivsandın teoriyavi, manavi, nirkhandınavi u pet guman nasnama romana Kürdi. Yani romana Kürdi li çi asteye u dibe çiye. Derbari ve daji beguman ev berhema mukabinde piyasada tüne yani sahafan dibe hun peyda bıkınç berkud avestayı da çapavi qediye. Romana Kürdi u nasname nivskar Haşim Ahmed Zadej ve şankhane avestayı hatiye çap kırınç. Jaliye Fekhriyat Seyfa bu Kürdi hatiye verger kırınç. Berkud nivskar Haşim Ahmed Zade Kürdi Rojlati Kurdistan'ı ev gotarı ser edebiyata Kurdi İngilizce hatne nivistandın ev bu Kurdi hatne vergerandın berhemek gelek kejaya kun باوه ki emjin berfireh ser nasnama romana Kurdi ravestiye gelek mühim bir xwandin pişta ez werim romanan ku ev romanek jî gelekî demek direce ku yani biramı da bu ezi bixwînim ha îro hasibe axir li gor bername ji dem çêbû wext em bêjin hat êdî kemilî ku ez vê romanê bixwînim ber ku min gelek lêkolîn serkir û gelek cara jî dihat ber min yani min methê romanê jî dibîst û gelek kesan jî bi rastî ser gelek kes jî axivîn video jî çêbûn nivîsar jî hatin nivîsandin ne ew qas belkî zêde bin jî lê dîsa gelek tiş ser hat kirin romana ku ez behsa wê dikim ev e ter romana term nivîskar Hüseyin Kemal ji weşanxaneya Wardozê hatiye çap kirin. Ev roman romanekî em bijin wisa bi stûrê jî yan qalin de jî ne wisa zirave. Bi rastî çi bêjin bo vê romanê yani bibên vê romanê bixwînin yani êdî yani di romana Kurdî da ev romaneke weke term bi rastî romanekî em bêjin di aliyê çîroksaziya xwe da û di pir dengiya xwe da yani gelek karakter di romanê de hinin û ev karakteran hemî jî têda diaxivin û her çi qas nebe jî xwedî bidyar jî yani hema stedî sted bin vebêjar nivîskara jî girêdayî ninin hin deran da bi sterê xwe neşî yani ev pirdengî weke di edebiyatê da tê gotin yani romanekê ez dikarim belkî bêjin pirdengî weke mîrnameya Jan Dost di wir de jî pirdengiyek di romanê da hebû ez dikarim bêjim di termê da jî bi rastî gelek deng yani weke pirdengî romana termê da hebû û dibe بخونی اف جی نخوریه نویسکار حسین کماله yani ji ber wê bi rastî de romana xwe em bijin yekem da serkeftinekî wisa yani ne hêsane weke
نویسکاری او ناوی وی نه نات بیرم انگلیزی دشانو یه دا گلکی سرکفتی بو ناوی وی چه بو ناوی وی پورتریا او که بو ناوی نهات بیرات ناوی رومانو کتنی هبو پورتریا که بو وقتا بیرم از بیشم پشت دیسه از چوم سر جرباندنن کو evjim Yıldız Çakar nivîskareme Yıldız Çakar wan rojî demek beştecî xelateke li Almanyayê wergirtibû evjî Pirtûkawiya bi navê Leylanok ji we şanxaneya Avesta'ya hatiye çap kirin ev jî ceribandin e ser mesela em jin mamoste Yıldız Çakar avke lê jî ceribandinê wêdattir ez karim bêjim ku weke yani rêze em jin hevokên mamoste Yıldız yani birastî hevokên gelekî helbestî û bûn û gelek jî xweş diherike yani dema ku mirov dixwîne weke çi zanim yani gotinên birastî gelekî hevokên xweş wisa li dû hev hatine rêzkirin yani ji ceribandinekî bi wêdatir min tiştekî wisa xwend di Leylanokê de her çi qas di destpêka Pirtûkê de bêje ceribandin weke li vir em bêjin dinivîse roman ceribandin çîrok falan çi be li vir ceribandin nivîsandiye lê ez bêjim ceribandinê wêdatir ev tiştekî weke bi ruhekî helbestkarî têda wisa em bêjin hevokên dû hev hatine rêzkirin weke gelekî bi maneyekî baş û xweş yani diherike min wisa hîs kir û herî dawî min di meha çileya paşin da xwend jî romanek ji edebiyata cîhanê ya bi navê Qaqlîbaz ku romanek gelek navdar e bi rastî hetayî min çima nexwend ez wê jî nizanim ya Richard Bach ji we şanxaneya Aramê hatiye çapkirin ji Aliye Osman Özçelik ve hatiye wergergirin ev çapa duyemîn e ji ber ku çapa ewlin di sala 94 1994 da hatiye kirin bi rastî çîroka mamoste Osman Çelik jî gelekî ew de pêşgotinê da ji xwe dibêje em mesela Qaqlîbazê de çi heye hem ez bi çend hevokan tenê dixwazim behsayê bikim Qaqlîbazê ku yani di civaka xwe de bi kevneşopiyên em bêjin bi bîr û baweriyên ku di civakê de henin gelek kevneşopî henin ku radibe bi van kevneşopiyan re serê wî dikeve belayê û çîrok di wir de dest pê dike ku û pişta ji xwe weke hûn jî belkî bizanin ev çîroka ji me da û di hemî civakan da tiştekî wisa heye dema ku em jî bi xwe hesin bi kurdbûna xwe re em bişekî bidin berhev wisa binirxînin baştir e yê me dibêjin ya em li pey nanê xwe ne dema ku Qaqlîbazê jî dixwînin weke ev gotina Kurdî wê bê heşê we ê me jî dibêjin em li pey nanê xwe ne ne îşê me nizam bi tiştekî din tune niha em mesela Qaqlîbazê dema ku min xwend hema ew gotina hat heşê min ku hertim jî tê gotin hêj jî civakê de ji bo min jî hêj dibêjin em pey nanê xwe ne çi para pê tiştî wisa dikevin ji ber wê çîroka Qaqlîbazê bi rastî gelekî ez bêjim baş bû nizam niha bû çend deqe êlê êdî ez hatim dawiya vê videoyê jî Pirtûkên ku min di meha çileyê başin an jî di meha çileyê da xwendin ev bûn bi vî hawî me ev meha jî bi dawî kir du meha nû de jî dibe teqes xwendinên xwe baş çêbikin ji bîr nekin bi Kurdî bixwînin bi xatirê we